Li Tirkiye ji bo hilbijartinên xwecihiyên Sûeyeke Adarê ji mehekê kêmtir dema û partiyên dikevin hilbijartinê jî xebatên xwe zêde dikin. Li bajarê Wanê evnêzî 20 sala du partiyên serekîn rîkîberî hevdû hene. Partiya Yekem, Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiye û ya din jî Partiya Duyê Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP ye. Dem Partî bi beşdarbûna hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk DBP keskin bayındır, namzetên bajarvaniyên Dem Partî yên Wanê Neslihan Şedal û Abdullah Zeydan li kolana hunerê ya navenda bajêr Bîroya Hilbijartinê vekirin. Şedalê hevşaredarên ku li zindana da tên girtin silav kir û got ku ew dê dawilê rêveberiyên qayûman bînin û ew dê sazî û dezgehên Kurdan yên hatine girtin dîsa vekin. Bi vê bawerî re em navçe digerin. Li şaxê heya Miksê, Westanê, heya Seravê, Qelqeliyê, Elbagê em silavê xwe dişînin û em dibêjin gelê me biryara xwe daye. Bahara xwe aniye ji hemû deran bêhna Bekîr Qaya tê hevalno. Di 2019 da bi biryara hikûmeta AKP şaredariya bajarê mezina Wanê û hev bajarokên wê ji destê Partiya Demokratîkan Gelan HDP hatibûn standin û xistibûn bin rêveberiya walî û qaymeqaman, an ku qayûman. Di heman salê da bi biryara Komîsyona Bilinda Hilbijartinê YSK'yê jî şaredariya Artemitê û Tuşpayê ku HDP destxistibû dabû Partiya Duyan AKP. Evan çıtış, evan AKP'liyane, evan kayyumane, tuşteke baş bu bajarê me nekirin, çıtış nekirin, tey tuştey bixwe kirin, derdûrê xwe hêj dewlementir kirin. Hevserokê DBP keskin bayındır jî got ku ew dê tevê heme astangiyan li heme qadan Kurdî bilind bikin. Wanê jî, em ê li meclîsê jî, li Ankarê jî, li Stenbolê jî, ciyê ku em lê bin, em ê bi zimanê xwe, em ê bi çanda xwe, bi serbilindî û bi serfirazî bijîn. Em bê rûmetî, bê ehlaqî qebûl nakin, mecbûrî bê îşî nekin. Hêjey bi birxistineyê ku di hilbijartinên xwecihiyên 2019 da li tevahiya bajarê Wanê HDP 53 ji sedî deng wergirtibû û li gel şaredariya bajarê mezin 10 şaredarî destxistibû. AKP jî 40 ji sedî deng wergirtibû û 4 şaredarî destxistibûn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.